Navê min Ebdulezîz e. Jiyê min şeş sal bû wextê ez tûşî pencerşêrê bûyîm. Ji ber hindê min destê xwe jî ji dest da û nûke ez gelekî bihêz im. Bo min yarî dikirin gel hevalat xwe. Min hest kir êşineka zor kir destê xwe da çûme dev dêka xwe û herareta min gelek bilind bûbû. Ve ew jûre ewa min yarî lê dikirin di gel stafê min dalparêz û çîrok me dixwendin û me gelek cure stran jî digotin. Û me hefleyê li vêre kirîn wekî roja ji dayik bûna min û gelî hevalat min. Û min dalparêz xewneka min cêbecê bikir ku min hîviya min laptop bû wa hîviya min cêbecê bikir. Ez gelek hez yariya tapanê dikim. Ez hemî gava digel hevalat xwe diçime yarîgehê. Ew zarokê tûşî nexweşiya şêrpenceyê bûyîn, bila çi car netirsin û bila çi car bihêvî nebin, çiku ew jî dê qurtar bin ji vê nexweşiyê wekî min.